Hêzên Sûriyeyê Demokratîk di operasyona rizgarkirina Reqqayê de gelek pêşveçûn dest pê xistîne. Di vî şerê dijwar de rola hêza koalîsyonê jî gelek giring e. Pirsa niha pêş dikeve gela pêşeroja Sûriyeyê çawa bê avakirin? Hevseroka Meclîsa Sûriya Demokratîk Îlham Ehmed di hevpeyvînek taybet de hem bersiva vê pirsê da û hem jî behsa giringiya hêza Amerîka kir. Hêza Sûriya Demokratîk dibêje 45% bajarê Rekkayê ketiye di bin destê hêza we de û hat diyarkirin ku bi tevahî heşt tax hatine rizgarkirin û li şeş taxên din jî şerê giran berdewam e. Di operasyona rizgarkirina vî bajarî de rola Amerîka gelek giring e û Hevseroka Meclîsa Sûriya Demokratîk Îlham Ehmed dibêje divê rola Amerîka bi rizgarkirina Rekkayê sinordar nebe û divê Amerîka piştî rizgarkirina vî bajarî bo îstîkrar û aramiyê wek garantorek li herêmê bimîne. Yanî li gor guhertin yan em bêjin rewşa konjonkturel ê herêmî çê dibe, ew bi xwe gerek xurtir bibe. Eger wek dibên waqeî mirov mêze bike, normal ji bo ku istiqrar baştir çê bibe, DAIŞ temamen tune bibe, destekê va hêzên demokratîk were kirin ku heta mesela bikaribe wê istiqrarî daîmî bike, rolê wan gerek xurtir bibe. Bajarê Reqqayê di sala 2014 de ketibû di bin kontrola DAIŞ'ê de û ev bajar wek paytextê xwe ragihandê bû. Hêza Koalîsyona Navneteweyî ji ber binpêxistina DAIŞ'ê rizgarkirina vî bajarê gelek sembolîk dibîne. Pirsa herê pêş dikeve ew e ku gelo pêşeroja Sûriyeyê çawa bê avakirin? Îlham Ehmed dibêje çareserî di sîstema federaliyê de ye. Em dixwazin Sûriyeke federal be. Tê de hemû çand parastî bin. Tê de hemû bawerî parastî bin. Tê de jin û mêr wek hev bin. Tê de mafê zaroka parastî be. Xweza parastî be. Civakek demokratîk be. Sîstemek nenavendî be. Em Sûriyeke wiha dixwazin. Niha ê ku heya bi niha ev belî kirî em in. Ê ku gotiye Federasyona Bakurî Sûriyê heye, Sûriyeke federal wê çêbibe em in. Em hewl didin viya bidin qebûlkirin, bi rejîmê jî bidin qebûlkirin, bi Rûsya jî bidin qebûlkirin, bi Amerîkayê jî bidin qebûlkirin. Em dixwazin vê meşrueyê bi her kesî re parve bikin û em dikin jî. Pêkanîndina wê li ser me dimîne. Yanî eger bêjin Sûriye wê vegerê wek berê, bikin wê Sûrî perçe bibe. Bixwazibin yanî tiştek wiha bikin Rûsya jî Amerîka jî wiha bikin wê Sûrî perçe bibe ji ber ku rewşa Sûrî pir hatî guhertin. Ne mîna berê ye. Gelek pisporên siyasî dibêjin rizgarkirina bajarê Reqqayê nabe dawiya DAIŞ'ê û pirsa herê pêşkeve pêşeroja Sûriye û aliyê Kurda bawer dikin ku Sûriye hêdî nikaribe Sûriyeya kevin.